Alavên ragihandinê yên bi ser rejîma Esed ve li Sûriyê nûçeya derxistina biryareke nû derbarî nehiştina biryara leşkeriya Yetek ya di navçekdarên Esed de belav kir. Li gor ragihandina bi ser rejîmê ve ku hincêderan ji komîta leşkerî ya berpirsyaretiya bicihkirina dûseya kesên xwejleşkeriya Yedek dane alî gotiye ku wan civînek li darxistiye pênşemba borî û di wê civînê de biryar dane bi nehiştina biryara tevlîbûna leşkeriya Yedek li Sûriyê. Bi giştî û niha dest bi amadekirina agadariyên cêbicêkirina wê biryarê kirine ta têkeve warê bicihkirinê de. Di wê civînê de ya ku li navenda rewşenbîrî li parêzgeha Swêdayê hatibû li darxistin, hat amajekirin ku wê rewşa kesên koreviyanê ji leşkeriya neçarî wê weke xwe bimîne. Di heman derbarê de pisporê leşkerî yê bi ser rejimê ve Cemal El-Cefa got ku sedî ji daxwazkiriyên leşkeriya Yedek ku hejmara wan nêzîkî 800,000 daxwazkirî ne, niha li dervey Sûriyê ne ku 500,000 ji wê hejmarê li Lubnanê ne û ew jî eger pirsgirêka leşkeriya Yedek nemîne, ew hez dikin vegerin Sûriyê. Derbarê vê mijarê niha ew nûçe bi awayekî fermî ji aliyê rejimê ve nehatiye belavkirin. Ku rejimê di dema 7 salan de rêjeya herî bi dest ketiye ji ciwanên Sûriyê leşker kirine ta beşdariyê di şerê ku ji 2011 ve ta niha li Sûriyê berdewam e.